Serokê Sûriyê Beşar El Esed dibêje ku navçeyên bakurê Sûriyê yanî Rojavayê Kurdistanê mebesta wî navçeyên erebî ne û ne kurdî ne û 70% ji xelkê wan navçeyan ereb in ne kurd in. Her wiha Tirkî jî bi avakirina navçeyekê li Rojavayê Kurdistanê ku nav lê dike navçeya aram, dixwaze koçberên Sûriyê yên ji deverên din yên ku niha li Tirkiyê dimînin Winin li wa deveran bi cih bikin. Kurd jî dibêjin ku Tirkiye dixwaze demografiya deverê biguhere li Rojavayê Kurdistanê. Em ê hin zanyariyan li ser wê navçeya di navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de ku Tirkiye nav lê dike navçeya aram ji we re pêşkêş bikin. Ew navçe, navçeya aram ku Tirkiye û Amerîka li ser rê keftine, bi 120 kîlometran dirêj e û bi 32 kîlometran jî Pe'ne ji Girê Spî de heta Serê Kaniyê dirêj dibe. Lê niha li ser erdê hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê derdora 145 kîlometran li ser sînor belav bûne. Zêdetirî wê rêkeftina navbera Amerîka û Tirkiyê de kontrol kirine. Bi kûrahiyê jî derdora 30 kîlometr, 32 kîlometr in heta riya navdewletî ya Rodko ku jê re dibin M4 di bin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê û Tirkiyê de ne. Li aliyekî li aliyê Serê Kanî başûr de hetanî nêzîkî Til Temir çûne, li aliyê Girê Spî jî hetanî Eyn Îsê çûne. Girê Spî yek ji bajarên ku niha ketiye nava navçeya Aram li gorî ku Tirkî dibêje bi 100 kîlometrî li bajarê li bakurî bajarê Reqayê dikeve navenda sentera bajarê Reqayê parêzgeha Reqayê her wiha Girê Spî navçeyeke qezayeke ango mentiqake ser bi Reqayê ve ji alî rêveberî ve û li gorî rêveberiya hikûmeta Sûriyê ew dikeve navbera Kobanî û Serê Kaniyê bi derdora 60 kîlometrî li rojhilatê Kobanî ye û her wiha derdora 110, 120 kîlometran jî li rojavayî Serê Kanî ye. Girê Spî li wê derê dikeve. Rûberê bajarê Girê Spî derdora 10,000 kîlometr çargoşe ne ew e Eyn Arûs e gundekî li ber e ew jî tevlê bûye her wiha Girê Spî yê rojhilat Til Ebyed e şerqî pê re dibêjin ew jî tevlê bûye derdora 10,000 kîlometr çargoşe ye. Her wiha 65,000 hektar zeviyên çandiniyê lê hene derdora 65,000 yên ku têne çandin, çandiniya ceh, genim, nîsk, nok gelek çandinî lê têne kirin. Di sala 2011 de hejmara xelkê Girê Spî, bajarê Girê Spî û gundên li ber wekî Enarûsê me got tevlî Girê Spî bûye, navbera 35 heta 50 hezarî bû. Ti amarên fermî derneketine ji sala 2011 me piştî hikûmeta Sûriyê ji wir çû. Lê li gorî jêderên me kesên ji Girê Spî dibêjin hejmara xelkê ew qasa bûye. Rûber me got 10,000 e û hejmara xelkê jî navbera 30 û 35,000 xelk daye. Li Girê Spî her wiha navendeke sînorî ya bazirganiyê li gel Tirkiyê heye. Deriyekî sînorî yê navdewletî mezin li wê derê heye. Di dema hikûmeta Sûriyê de û di dema ku Girê Spî di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê de bû, ew deriya li gel Tirkiyê vekirî bû, bazirganî tê re dihate kirin û her wiha deriyekî çûn û hatinê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de. Di serdema Rêveberiya Xweser de ew derî bi yekcarî hate girtin ango di meha şeşan sala 2015 de ew derî girtiye. Evaya agahiyên li ser Girê Spî bû. Em diçin ser bajarê Serê Kaniyê ku ew jî ketiye nava wê navçeya ku Tirkiye nav lê dike navçeya Aram. Serê Kaniyê bi 85 kîlometran li bakurê bajarê Hesekê û her wiha qezayeke, mentiqayeke parêzgeha Hesekê ye. Navbera Hesekê û Serê Kaniyê de jî bajarokê Til Temir heye, nahiye ye. Ew jî bi derdorê 35 kîlometran li başûrî Serê Kaniyê ye. Navenda bajarê Serê Kaniyê Sentera bajêr derdora 3000 metr an jî kîlometr çargoşeya navenda bajêrê yê Serêkaniyê. Her wiha em Serêkaniyê dimînin 28334 hektar zeviyên genim û pembo li Serêkaniyê hene. Ev pembo û genim tenê ji bilî erdên bejî, zeviyên bejî ku têne çandin. Serêkaniyê bajarekî navdar bû bi çandiniya pembo. Di sala 2011 de hejmara xelkê wê derdora 120,000 kes bûn. Lê ji wê çaxê de heta niha ti îhsa serjimêrî nehatine kirin. Bajarê Serêkanî me got bi çandiniyê bajarekî an jî herêmeke navdar e. Di nahiyeyên wê hene Til Temir ku me got 35 kîlometran li başûr e niha şer li derdora wê diqewime û her wiha Dirbêsiyê jî bajarokekî navdar yê Rojavayê Kurdistanê ew jî ser bi Serêkaniyê ve ye. Çemê Xabûrê tê re derbas dibe Serêkaniyê re û tevlî Çemê Ferat dibe li parêzgeha Dêrezorê heta ku derdikeve. Iraqê li wê derê. Piraniya xelkê wê çandinî û bazirganiyê dikin yê Serêkanî. Me got av lê pir e. Kaniyeke kibrîtê jî li wê derê hebû. Av ji erdê derket, bihna kibrîtê jê dihat. Germahiya wê aveke germ bû, bi germahiyê wê digihîşte 27 pileyên germê. Bi çandiniyê navdar e. Rêkeftina di navbera Amerîka Tirkiyê de li ser navçeya Aram di qonaxa yekem de ku navçeya Aram ji Girê Spî de heta Serêkaniyê li xwe digire her bajaran nav de û navenda wan dibêje 120 kîlometr me got zêdetir niha pê de çûye hêzên artêşa Tirkiyê. Her wiha li gorî wê rêkeftinê Tirkiye dixwaze 140 gundan lê ava bike. Di navbera Girê Spî û Serêkaniyê de devereke hinekî vala ye, xelk lê kêm e, gund lê kêm in wê derê, wekî berriyê tê hesibandin. Li her gundekî jî dixwaze 5000 kes bi cih bike. Ev projeyeke ku Tirkiye dixwaze çêbike, ew koçberên Sûriyê yên Xotayê, yên Himis, Hema, ew ê ku li Tirkiyê dimînin, dixwaze wîne li wê derê bi cih bike, ji wan re gundan ava bike. Her wiha Tirkiye dixwaze deh bajarokan lê ava bike. Li vê deverê navbera Girê Spî û Serêkanî de tiştek tune me got Til Helef hê li ber Serêkaniyê ye û Mebrûka hê wisa gundekî mezin e wekî din vala ye. Li her bajarokekî jî dixwaze 30,000 kes bi cih bibin. Tirkiye dixwaze eva ye. Projeya navçeya Aram e. Piştî wê rûberê gund û bajarokan ku Tirkiye dixwaze ava bike li wê derê wî cihî 92.6 hezar kîlometrên çargoşe dike. Her wiha wê 140 hezar kîlometr çargoşe ji zeviyên çandiniyê li koçberên ku bêne wê deverê ne xelkê wir in wê lê belav bike. 26 milyar û 650 milyon dolar têçû Têçûya wê projeya Tirkiyê ne lê teklîfa wê wê lê herin heta ew navçe were avakirin. Bêguman Kurd jî nerazîbûna xwe berdewam li ser nîşan didin.